îroamlednerin mesela bi tevayî heyîna xwe em bêjin heyîna tirkîtiyê netewe perestiyê û nijad perestiyê li ser tunebûna kurd a esasî ev li ser tunebûna kurd dixwaze ava bike hem bi awayê xwezayî hem bi awayê politîk hem bi awayê leşkerî bi her awayî êrişek bê sînor ji bo tunekinê dest pê kirin divê pêvajoyê dilêdin ji çand ziman huner bigire heta ku erdnîgarî mesela heta ku ne li ser mirovatenê li ser xwezayê wî jî werdike em bêjin bi dakekirina a herî dawî a aliyê rojava jî dilêdinerê hem gelehe û hem jî bi xwezayê wî jî mesela talan dike xwezayê wî jî li vir jî em bêjin hîn jî didome bi salek zêdetir e darên şirnaxê diyê dibirîne yan tu lê dinerê îro derfetê ku em bi xwe jî hunerê bikin hema bibêje li vir nehîştiye an jî nahêle tu bikîjî hunermend em bêjin dibêjin ya awêneya civakê ye ew jî divan pêvajoya de ji xwe misyon rol û misyoneke wan jî ew e ku rastiya xwe rastiya civaka xwe derxeholê û nîşande lehemberî tundî lehemberî neheqiyê lehemberî em bêjin xeletiyê sekineke wî hebe divê pêvajoya de em bêjin rol û misyona hunermend ew e ku lehemberî wan zext û zordariya bi sekina xwe derkeve pêş yanî divê êdî ew ji tirsê derbas bûye ev pêvajo ji ber ku êdî hatiye asteke ku bûye meseleya mayîn û nemayînê ji ber ku êrişê gotin giraniya wê û em bêjin xeteriya wê bi vê rengî ye li gorî wê dibêje ew jî ya wê hebe ya jî wê tunebe em bêjin bi strana xwe be bi lîstika xwe be bi kameraya xwe be bi firça xwe be divê vê rastiyê derxeholî dîroka nêz birin mesela ev pêvajoyên ku em tê derbas dibin pêvajoya ku em bêjin şerên xwe seriyê çêbû em bêjin bajar hatin hilweşandin qetliam çêkirin lê bi rêya sînemayê em bêjin fîlmê ji bo azadiyê hat çêkirin tu lê dinerê peyora fîlmê kobanê hat çêkirin çend fîlmê din hatin çêkirin veya bîrekê ava dike dibe mayîndê êdî sekna hunermend sekna rewşenbî bi vê rengî be lehemberî wê berteka wî hebe sekineke wî hebe û berhemek wî hebe ancak bi vê awayî merev dikare vê em bêjin tundiyê bişkîne qedexe ku niha îro jî ji bo çanda kurdî ji bo zimanê kurdî tê kirin ji wê demê de jî dest pê dikin yanî wek bersiv mirov dikare wiha bêje yanî dema ku em bêjin şer tunebe asida huner daha qadeke freş xwe re ava dike û bi pêş dikeve lê dema ku bi şer dest pê dike dîsa bêguman xebatê xwe dimeşîne lê hinekî em bêjin di qadeke teng da dimeşîne ji ber wê yekê jî bi rastî jî îro dema îro da em bêjin hunerkirin karekî zehmet e yanî lê gelek ketkar hene û gelek hunermendê kurd hene bi her awayî xwedî li çanda xwe dikevin der dikevin û ji bo ku em bêjin hinekî din jî pêştir bibe çi rol û misyon kevê ser milê wan dilihîzin wek tê zanîn hunermend pêşengê civakê ne û li kê derê dibe bila be li kê deverê dibe bila be li hemberî van êrişa divê bertek werê nîşandin û yek jî berpirsyariya hunermenda ew e ku pêşengiya vî karî bikin yanî kê derê destketiyekî kurda hebe em dinhêrin tehemsiziya li hemberî kurda du dome û êriş pêktin bêguman kurd bi sed sala ye em bêjin di qetlîama da di êrişa da derbas dibe lê bi hewa bi heman armancê kurd ber xwe dane û hetanî îro jî hatine bêguman jî îro pêva jî em di wê baweriyê dane kurd li gorî min ji hemû demê zêdetir îro destketî wan zêdetirin û gelek serkeftî ne di wê hêlê da êdî kurd ne kurdê berê ne
او دزانن ایرو دکارن سیاست جهانی شروع و بکن او بر که در ایجید چه همو وی که دزانن وک امجی هنرمند تنگی گل خواه او گل خواه بن لحمو دوری که ایریشی که سر کرده تی کرن ایرو ام بیجن وک لروجلات شی لروجاوا جی لباشور جی گره که ایریش هنه لهم بری کردی دیسان لباکور جی بسا ام بیجن لحمو دوری لهم بری کرده ایریشی که هیه اوجی دبه دکبه سر ملی مل لهر دوری کرده لکه داری دوان بل اوون لهم بری وان یکا برتکا نشان بدن و جبه قطعه می را بیدنگ نمینن.